Roj baş. Ya rast li min metlew nîbû ku ez îro tiştekî parve bikim. Ji xwe min duh parve kiribû. Lê belê duh va du hew dîmen li ber çavê min diyar bûn ku ne ew dîmen in meriv pişt xwe bihêle here yan jî ji bîra bike. Loma min xwest ez vana bi we re parve bikim ya ji derberê wan de hestê xwe bêjim, parve bikim. Dîmena yekê li vir li vî gundî cînarekî me, xizmekî me, xortekî 17 salî, xortekî maqûl, dilovan, baş, jîr û jêhatî di 17 saliya xwe de jiyana xwe dest da. Trajediyek bi rastî jî. Ez vê jî bêjim ez ê van dîmena dramatîze nekim ji xwe bi têra xwe dilêş in, dramatîk in. Loma ez ê zêde dramatîze nekim. Ji xwe em bixwazin jî nikarin rastiya wan wêdatir wana dramatîze bikin. Du roj, du roj e, sê roj e şîna vî xortî ye. Du roj e. Şîna vî xortî ye, şîn hê dome, îro jî şîn didome. Hemen demê de li vî gundî duh dawetek hebû. Cîkî nêz bû, nizanim kî derê ya kî ye, ne xem e ji xwe, xem nîne ya kî ye. Li ciyê şînê û her wisa mala vî xortî jî dengê muzîkê dihat. Girmîniya dawetê bû. Qîrînî bû, qîrçînî bû, dileyîstin daweta xwe dikirin. Li vir jî şînek hebû. Mirineke trajîk hebû. Berê dema gunda miriyek dimir kî dibe bira bibe, mirineke çi awayî dibe bira bibe, mirineke xwezayî, merivekî sedsalî ji jiyana xwe dest bida, derê cînara bi roja radyoyê xwe venedikirin. Piştî televîzyon hatin televîzyonê xwe jî venedikirin. Paşê piştî ku demek ser re derbas bû diçû ji malbatê yê karek bikirane şahiyeke wan tiştekan diçû ji malbatê destûr dixwastin. Êşa wan wî awayî parve dikirin. Dibûne parekî ji wê êşê. Ev ê merivtiya wan xurttir dikir, têkiliya wan germtir dikirin. Dîmenê duyemîn ji hevalekî ye. Ji vê xopana dinê ji hevalekî girtî. Hevalekî ku piştî 30 salî ji girtîgehê derket, ji ber nexweşî nikaribû li mala xwe bimîne çend roj e qasî mehekê li mal ma, piştî wî çû nexweşxanê qasî salekê li nexweşxanê de derman dibe. Ev heval nexweşekî giran e, nexweşê pençeşêrê ye. Jê re qansêr dibêjin, qansêra rûviyan e. Demekî berî vê rûviyê wî hinek jê hildane. Çend emeliyat derbas kirine rewşa wî girantir bûye. Nîvê giraniya xwe ji dest daye. Hatiye mirinê re rû bi rû maye. Wî hevalî îşev min re peyamek şandiye. Ez serê sê re bûm peyama wî dît. Peyam wiha ye, Divê hevalo piştî demeke dirêj cara yekê li nexweşxanê şorbeyek dane min. Bêguman tu kes me hestê wî wê demê nizane. Ka gelo bextewar bû, ka gelo çi fikirî, hêviyek pê re çêbû, hêvî pê re çêbû yê bikaribe bijî ser van hestan. Ew rewşa yan jî ew peyama parve kir. Ev peyam Evê peyamê ez nizanim ez nav da mam ez him kêfxweş kirim him jî xemgîn kirim. Hemen demê de hêrşî kirim. Gelek me wî hevalî nas dikin dibe ew heval birê we biyo, xalê we biyo, apê we biyo, biraziyê we biyo, kurê we biyo. Yek sal e nexweşxanê de ye. Kê me halê wî pirsî. Kê me boy ku arîşana wî xurt ve bibe ku bikaribe ber xwe bide çend tişt jê re gotin hema telefonek jê re vekir. Kê me çû mala wî serî tê da. Em çi dikin? Em çawa dikin? Cîtê em pesnê wan jî didin. Lê belê em li ser karê xwe nin. Pey berjewendiyê xwe nin. Em çi parve dikin? Sivirê xwe ne ku bi xwarinê cihê reng hatine xemilandinê parve dikin. Ger û geştê xwe parve dikin, kêf û şahiyê xwe parve dikin, heke hekê me diçine esmanan. Lê hinek jî dinalin. Heke hekê me nahêlin em nalînê yê derdora xwe bibihîzin. Tiştê ku me dikine meriv hene. Em kurd in. Ji bo me dem û dezga dewlet û hiqûqê bêtir çand girîng e. Çand, ehlaq girîng e. Em bi vê dijîn. Tu tiştekî me din nîne. Navê me nasnama me ev e, çanda me ye. Em li wê dest didin. Bi rastî jî ji wê dûr dikevin. Çi hate serê me ez nizanim lê bi rastî jî rewş ne baş e. Meriv car de carna navê de dimîne bê ka gelo li ber van rewşê, ber vê rewşê yan jî ber wê xirejir û giramola jiyanê hêrs bibe yan xemgîn bibe. Xemgîn bivî tê xwe bi xwe tu hêrs bivî tê hinekê din ê biêşînî meriv navê de dimîne. Bê jî nabe nebê jî dil razî nabe. Rastî jî ez nizanim, ez qet nizanim wê çawa be. Dem baş.